Biborin. Ana ev dersa ha dersa şêsta ye cemaet. Me cara dinê got em wî dersekî hesab dikin milê nêrî çênabe min wî kir 59 em ê viya wek 60 hesab bikin. Tam ji xwe ser YouTube jî welê mêze kiribe me 59 daniye dersa derê. Ev ya jî ya 60 ye. Tamam cemaet. Hesaba me rast e bawer. Ya ser YouTube 59 bû. Eva jî wê bibe 60. Me en me en son 58 kir mamoste. İşte me 58 çêkir rast e. Lê me du ders çêkirin min got bira eva jî 58 be. Paşê min dît ku pir zêde dibe 4 heft vîdeo hebûn min got bira yekî 58 be her duyê din jî bira 59 be. Roma viya wek 60 hesab bikin. Eva dersa me 60 ye. Okay? Tamam. Cours numéro em ça dibêjin 60 bi Fransî. 60. Bira herkes bi hev re bêje 60 60 60. 60 60 Yeko yeko Mustafa 60 Boran 60. Na 60 60. Okay baş e Fesî 60. Okay cemaat binê nav ew ê da nav parantez da dinivîsînim xwendina wî 60 Kekê Emra Suwasa. Okay Emra Erden Emra Erden dengê te nayê min Şêx Şêx dengê te dengê me tê te Okay ev jî çênebû Berîtan 60 60 Okay Kemal tu dengê Okay Dibîzim dibîzim ez dibîzim te. Tamam ez dengê te qut dikim Kemal tu dengê xwe qut neke. Tamam a min dengê te qut kir dengê te nayê me. Tamam. Gava ku min ji te pirsî ez ê dengê te vekim tu wê şerê cewaba min dîrek bide. Dora Berîtan Berîtan bêje. Soixante. Soixante soixante wek a ye. Voilà soixante. Soixante. Okay okay soixante. Baş e. Ji me berê xwe bidinê. Xwendina wî jî em binivîsînin soixante. Na pardon yani nivîsandina wî. Soixante. Belki aha bû ye. Eger şaş nebim. Ew binivîsînin ji me re. Soixante. Aha, soixante. Baş e. İca, cours numéro 60 me got. Alors, on est quel jour aujourd'hui? 24 Vendredi. Vendredi. Quel jour me got? Çi roj? Vendredi. Vendredi 24 avril. Bra quel jour 24? 24 24. 24. 24. Ok. Vendredi 24 avril. Cemaat pir baş e. Binivîsînim viya jî ser de. Min xeta xwe fehm kir mamoste. Aha. Ben xeta xwe fehm kir. Ka bêje bira cemaat jî fehm bike şiko. Je suis tout le temps malade. Süper. Je suis tout le temps malade. Ev tê çi maneyê? Ez her tim nexweş im. Bravo. Je suis tout le temps malade. Gelo Baran dikare ji min re bêje her tim serê min diêşê. Je suis tout le temps malade. Je suis bibore mamoste deqe. Je suis tout le temps à la tête. Xuya ye, xuya ye em têra xwe li malê tekrarê nakin. Deqekî mamoste ez hemen rast bikim. Her tim serê min dêşe ne wisa? Erê, tenê pêşî ji min re bêje, pêşî ji min re viya rast bêje. Bêje serê min dêşê, tenê bêje serê min dêşê. J'ai mal à la tête. Aha, rehmet miriye te. Te viya rast got. J'ai mal à la tête. Ayja bêje her tim serê min dêşê. J'ai mal à la tête tout le temps. Süper. Qebûl dikim. Aynen. J'ai mal à la tête tout le temps. Süper. Çê dibe. Süper. Fesî. Dersa dinê çi tê bîra te? Tiştê ku em hîn bûn. Tê bîra me il y a deux mois. Il y a 2 mois, j'ai acheté un travail. Un travail bêjim, un pour toi. Un portable. Te çi got Fesî? Min got 2 meh berê min telefon kir. Min telefonek kirî. Min telefona kirî. Min telefonek kirî. Cemaat Ama şaş nebû mamoste. Got acheté gere bê achuté. Bravo, bravo, bravo. J'ai acheté. Acheté nîne, xebera Mustafa ya. Acheté nîne, acheté ye. Lê gava ku meriv zû qise dike, ew ê jî radibe, j'ai acheté dibe. J'ai acheté. J'ai acheté. J'ai acheté. Wisa ew ê jî radibe. Okay? Ez ana viya binivîsinim bira cemaet bira rehet be ji ber binê. J'ai aha bêjin. J'ai acheté. A çêtir e. J'ai acheté un portable. Hûn jî mîna Fransiya qise kin qey çi biye? J'ai acheté un portable. Qe nabêjin j'ai acheté. Bira barê me giran nebe. J'ai acheté un portable. Il y a 2 mois min lê zêde nekir. Vê ez ewî jî lê zêde kim. Il y a 2 mois. Herfa wê jî Il y a 2 mois. İca yê dorê de bira Emrah Erdem tiştekî bêje ji me re. Mamoste, j'ai parlé mon patron à mon patron pour travail demain. Aha, j'ai parlé à mon patron. Ev ji me re bas e. J'ai parlé à mon patron. Te çi got? J'ai parlé à mon patron yani çi? Yani min patronê xwe re xeber da. Süper. Min bi patronê xwe re xeber da. Okay. Süper. Yani ev ya heta niha em hîn nebûbûn ha cemaet eva tiştekî nû bû ji bona me. Ne wisa? Peki misal ana binir. Ji bona ku hûn tişta tevê hev nekin, ferqa vana hûn baş fehm bikin. Em ra ku min patronê xwe re xeber da. Eger em hez bikin bêjin min berê bi patronê xwe re xeber dida lê niha ez pê re xeber nadim. Em ê çawa bêjin? Ez bêjim. Berê min bi patronê xwe re xeber dida lê ez niha xeber nadim. Kî dikare ji min re çêke viya? Ez mamoste. Destî kerem ke. Avant je parle mon patron, mais maintenant je parle pas. Ende bes e. Pir baş e, pir baş e lê serî wî dîsa tekrar ke. Avant je parlais mon patron. Tamam. Avant je parlais mon patron. Super. Super. Tenê herkatakî küçük. Avant je parlais à mon patron. Ya jî tê bigota avec mon patron. Tenê ew herfekî. Yani li gel patronê xwe me qise dikir. Yani pê re xeber da. Lê eger ma wext süper e. Je parlais. Avant je parlais. Yani berê min xeber dida. Ev ya jî dema çûyî ya ama tiştekî din e. Min xeber dida lê niha ez xeber nadim. Süper. Yani hûn ferqa vana dibînin de yekî dibêje berê min xeber dida, yekî dibêje min do xeber da. Yani jî min xeber da. Ferqa hûn dibînin. Okay? Baş e. Cümle ku min qurmiş kir rast bû. Tabii cümle ku te qurmiş kir rast bû. Rast bû. Te got çi zanî? Te got min bi patronê xwe re xeber da. Te wisa got. Rast e. Rast e. Em ana cümle te binivîsînin. Cümle te çi bû? Spas mamoste. İlya te çi got Emre Erden? Cümle te çi bû? Şika car dim ji me re bêje. Min got ki j'ai parlé mon patron à mon patron pour travail demain. Ok. J'ai parlé à mon patron. Ev ya tenê hil didim. J'ai parlé à mon patron. Çêtir e. Pour travailler demain piçek tevê hev dibe çimkî mîna ku te vê sê qise kiriye ji bona ku tu sibê qise bikî kontekst lê zêde ne zelal e loma wî naxime navê. J'ai parlé à mon patron. Min bi patronê xwe re qise kir. Tamam mamoste. Qise kir, axivî, xeber da, ştexilî, deng kir, êdî hûn çi bixwazin. Tamam. Pir baş e. İca bira iPhone qise ke, iPhone. Bila iPhone ji me re cümlekî bide. Hevalê iPhone? Mamoste. Ha, de. J'ai compris. Süper. J'ai compris. Te çi got? Me got min fehm kir. Süper. J'ai compris. Mesela ez qise dikim, ez qise dikim, ez tişta tekrar dikim. Mesela em viya çêkin. Vî cümle hat vir de bikar bîne mesela. Ez ê tişta tekrar bikim tê bijî we erê me fehm kir, me fehm kir. Okay. Emra, ez ana qise dikim. Alors, monsieur, il faut que vous veniez demain à 18h. Il faut que vous veniez demain à 18h, d'accord? Il faut que vous veniez demain à 18h. Oui, j'ai compris, j'ai compris. Monsieur, il faut que vous veniez demain à 18h, hein? Oui, j'ai compris. Mais à 18h, hein? Oui, j'ai compris. Tamam, süper. Yani ku yekî wisa tişta teyê tu bijî erê me fehm kir te serî mijî me tamam me fehm kir. Okay. Ez tişkî bipirsim. Kerem ke. Çima j'ai compris nebû sona wî e nebû. Süper, süper. Pirsekî pir xweş e, pirsekî pir xweş e. Ana cisnê fiîla heye. Bi Fransî sê cisn fiîl hene. Cisnek heye sona wî her tim ê ê ye. Mîna j'ai travaillé, j'ai cherché, j'ai appelé. Eva cisnek ye. İşte cisnekî din heye sona wî her tim î ye. Wekî j'ai compris, j'ai pris, j'ai appris. Em ê vana hêdî hêdî hîn bibin bêrî ta. Tamam. Yani eva qayde ye. Sê cisn hene, sê grup hene. Sona wa jî ya î ye, ya ê ye, yan jî û ye. Em ê bibînin. Ecele nekin. Lê anha viya aha ezber kin j'ai compris. Bila eva ji we re bibe qalib. Baş em ê fiîlê din têxine nav qaliba viya. Em ê bêjin ha eva jî hevalê compris ye. Eynî mîna wî dixene. Okay? Tamam. Baş e. Eva temame j'ai compris yanî min fehm kir. Okay? Min fehm kir. Em vê jî binivîsînin. Pir baş e. Ama gava ku mesela dersên berê de me çi digot? Me digot je comprends pas. Ne wisa? Je comprends pas. Je comprends pas tê çi maneyê? Ez fehm nakim. Ez fehm nakim. Na, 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 na. Je comprends pas tê maneya ez fehm nakim. Okay? Lê ev ya behsan, tu behsan hat ki dibêjî ya dibêjî ez fehm dikim, ez fehm dikim, oui je comprends. Mesela ez aha bêjim. Aujourd'hui, j'ai travaillé 10 heures et je suis fatigué. C'est pas possible, c'est pas normal. Ez gazina dikim yekî ra, yekî dibêje, ah oui, je comprends, je comprends. Erê wele. Dibe erê fehm dikim, fehm dikim. Yani ez te fehm dikim, tiştê ku dibêjî ez fehm dikim. Yani ez jî tevî êşa te dibim, oui, je comprends. Ez heq didim te. Yani di vir de ez heq didim te wek ez te fehm dikim. Ev ya berê em hîn bûbûn. Yan berê hîn bûbûn. Ya jî mesela em jî gava ku yekî bi te re qise ke bi Fransî dedî serî da me got hûn jê fehm nekin. Hûn ê bijîn je comprends pas. Ez fehm nakim. Xelas. Ne ku tê bijî min fehm nekir. Na tê bijî je comprends pas. Fehm nakim. Behsa na yani behsa tiştekî giştî dikî. Tu Fransî fehm nakî tê bijî je comprends pas. Okay? Baş e. Wekî din em çi hîn bûn? Bira şêx tiştekî bêje. Ewela Ferhat dengem tek dibîzî? Erê erê deng te dibîzim. Zozana piştek îdon tene. Çi tene? Zozan, Zozan pişte de îro tene. Pişt min de tene hevalekî go Zozan dikeve nav diranê te, diranê te enî mîna ê ewa diranê pûçbûyî xuya dike loma min got bira stîla min xera nebe. Min Zozanê Zozan rakir. Hier, j'ai acheté deux baguettes. Te tu çima kopya dikişînî ji xwe me aştê got kelî cümlekî din bêje. Tiştekî din bêje qurban bire. Te got dersa berê loma dem aha. Hier, j'ai cherché une voiture. Ah. Hier, j'ai cherché une voiture. Ok, eva çêbû. Hier, j'ai cherché une voiture. Ez ê viya nenivîsînim. Tê çi maneyê viya Mustafa? Hier, j'ai cherché une voiture. To min erebe kirî. Min gerek Ereb do el erebekê geriyam. Aynen du ez erebekî geriyam. Aynen. Mesela Mamosta rojê serê me xistî tê me îdare kir. Normal e, normal e. Mesela dikarim wiha bêjim hier j'ai cherché une voiture pour acheter. Ez do li erebekî geriyam ji bo ku bikirim, ji bo kirînê yani. Hier j'ai cherché une voiture pour acheter. Okay. İja tekrar diqede binê 15 de 15 deqe zêdetir biye. Na. 15 deqe derbas e. Berî îja tu bêje. Ez tiştê ku di hişim de maye j'ai appelé la police. Tiştekî lê zêde ke bêje min do telefonî polîsa kir. Min do hier hier j'ai appelé la police. Süper. Süper. Hier j'ai appelé la police. Bravo. Dîsa di vir de jî eynî tişt berê xwe bidinê cimet me digoya j'ai acheté, j'ai appelé normal normal gava ku tu dixwînî hêdî hêdî aha ye j'ai appelé ye rast e lê Fransî gava ku zû qise dikin J'ai appelé. Ji ew ê rast be j'ai appelé. Ah, j'ai appelé la police. J'ai appelé la police. J'ai acheté une voiture, j'ai appelé la police. Ok. J'ai appelé. Ok. Belki aha daha rahat be. Axaftinê de ama ev tane axaftin. Ok. Ok. Migo ez fitar migo carekî bikişim min hepî hevola ben. Mustafa tu cara. Na dikare ve mamosta. Ez xwe ve naxwim ji xerê. Pirsgerek tu neyî. Okay. Ez 5 deqe şunda ev bikim. Hê piçek jî sabır bikim. Okay. Cemaat. Ana. Em ê dîsa ser ew ê dewam bikin. Ser dema borî. Tamam, dema borî. Em ê ana tiştên din hîn bibin. Mesela fiilên ku em heta niha hîn bûne, em ê çend hev ji wana dîsa bikin dema borî. Mesela ez ê bêjim mehek berê min du kitêb xwendin. Mehek berê min du kitêb xwendin. Ez ê çawa bêjim mehek berê min du kitêb xwendin. Ez ana viya hîn min xwend yani binê min xwend bi Fransî. Ve herkes ana tekrar kir pêş min. Bireke bêje j'ai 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 lu. Lu. J'ai lu. J'ai lu. J'ai lu. Tekrar kin cemaat bira dengê J'ai lu. J'ai lu. J'ai J'ai lu. lu. J'ai lu. J'ai J'ai lu. lu. J'ai vu. J'ai vu. Lu. Avant cümle ki dine j'ai vu. J'ai vu. Ok. Binê j'ai lu. Ev ya min nivîsî ez xwendina wê binivîsînim. J'ai lu. Me xwend. Min dît. Ez çawa dibêjim ez dibînim? Je vois. Tu vois. Bravo, bravo, je vois. İja em ê çawa bêjim min dît? J'ai vu. Em bêjin j'ai vu. Mamosta herhalde j'ai bu jî dibe. Ah, Rahman Meriyet süper. Tabii. Zav rahete. Bana giş qayde ne ha. Ez ama nişanê we bidim çawa dikevin şuna hevdû. Ber xwe pêşî bana ji min re binivîsînin me xwend j'ai lu. Min dît j'ai vu. Min ve xwar wekî ku ew ê got em Emrah got j'ai bu. Aha. J'ai bu. Aha. Min xwend, min dît, min vexwar. Herkes nivîsî? Belê mamoste. Okay. Berê xwe bidinê. Dibê çi? J'ai lu me xwend. Em çawa ji bona dema niha dibêjim ez dixwînim Mistefa ez dixwînim. Mistefa ne J'ai lu. Çi? J'ai lu. Baran em çawa dibêjin ez dixwînim? J'ai lu. Baran. J'ai lu. Baran na godake xwe terev neke ez dixwînim. Behsa niha dikim ez dixwînim. Je lis. Ha. Okay. Dima pirsê min xweş godar dikim. Je lis ez dixwînim. Okay. Em çawa dibêjin min dixwend. Min dixwend. Fesî. Je lisais. Je lis. Ze. Ze. Je lisais. Bira kerce je lisais. Je lisais. Je lisais. Ok. Je lis. Je lisais. Bira ke tekrar ke je lis. Je lis. Je lisais. Je lisais. J'ai lu. J'ai lu. Em ana dîsa tekrar dikin. Je vois. Ez dibînim. Je vois. Je voyais. Je voyais. Je voyais. J'ai vu. J'ai vu. Cima tekrar kin ha bira devê me hîn be ha. Bira deng J'ai were. vu. J'ai vu. J'ai vu. J'ai vu. Ok. Bira gel dîsa tekrar. Je bois. Je bois. Je bois. Je bois du thé. Je bois du thé. Je buvais du thé. Je Je buvais Je du thé. buvais du thé. J'ai bu du thé. J'ai bu J'ai du bu du thé. Voilà. Süper. Vana mesela و خنویسی جمع برای خود بتنی هونه گاوا کن تشتکی هین دبن تشتی که هون و هون بری هین بونه وانا جبیب نکن وانا تبی هف نکن. دیگه هم مثلا گاو گاو هر. Je lis un roman. Je lis un roman. Tak tak tak. Je lis un roman. Ez romanekî dixwînim. Belê, dixwînim. Ez behsa niha dikim. Ew leyê rakim dawiya wî de. Em bêjin je lisais un roman à, je, av, ez dikarim bêjim avant je lisais des romans. Voilà, avant je lisais des romans, mais pas maintenant. Dibe çi? Avant je lisais des romans, mais pas maintenant. Yani çi? Beritan. Sez cümleyi bixwînim noda. Kerem ke? Avant je lisais des romans. Berê roman dixwandim. Ama yani ama ta işte en metno, pane pa metno. Yani en ana xwîn herhalde wisa dibe. Ha. Dibe berê min roman dixwandin lê ne niha. Ne niha. Pa metno. Okay, süper, bravo, bravo. Viya binivîsin cemaat berê min roman. Mamoste ez tişkî bêjim? Bêje. Wexta ku mesela piçkî berê tu xwandin dibêjî ya, tu dibê lî, di wexta ena de tu dibê lî, di wexta dema ku çiye tu başka tişkî dinê dibê, tu vana çekimê wan ya sikî daha baş nabe ji me re, kîza wextê de çawa dibe? İşte zanî çi ye? Ev, ji xwe ev vana ki çekîm in ha. Ev vana ki çekîm in. Ev va çekîma wî ye, je lis, je lisais, em vana, yani, wextê ew in, başka başka ne. Je lis ya wextê niha ye. Je lisais Tamam. Evet, zanim. Tamam. Wexta ku mesela dema berê zî, xwandin, çekîma wî daha degiş dibe ya. Erê, em ana wî jî binivîsînin. Ha, tamam, tamam o zaman. Okay. Okay. Avant je lisais des romans mais pas maintenant. Berê min roman dixwendin lê ne niha. Okay. Ez ê ana bêjim, hier j'ai lu un roman. Yani çi, Fesî? Çawa mamoste? Hier j'ai lu un roman. Min du romanek xwend. Bravo. Min du romanek xwend. Xelas bû çi yani ha? Te işi kir. J'ai lu un roman. Belki ziya binivîsîne. Ana kî dikare ji min re bêje min du hevalek dît. Hier, j'ai vu un ami. Bravo! Hier, j'ai vu un ami. Du min hevalek dît. Mhm. Hier, j'ai vu un ami. Kî dikare ji min re bêje do min şerab vexwar. Geçina meha Ramazanê ye bise cimet. Do min qola vexwar. Ez ê çawa bêjim? Hier, j'ai vu de cola. J'ai bu du coca. Du coca. Du coca. Hier, j'ai bu du coca. Ah, bu- Ma got bu. Do min kola vexwar. Okay. Herkes dinivîsine vana ser deftera xwe? Belê mamoste. Okay. Okey. Cemal 5 dakika me ma ji min ku em navberê bidin. Heta niha ana tiştê ku fehm nekir heye di vir de heta vir heta ev tiştê ku em hîn bûn. Na mamoste. Mamoste. Bana kerem ke. Piştî farqa evan ji lîze û jê lûyê ferqana. Mesela her jî dema borî ne ya. Ferqana mer ça ew ferq bike yani. Pirsekî pir xweş e û pirsekî pir rehet e jî. Di yekî de dibêje ji lîze de dibêje çi zanî? Dibêje min dixwend. Min dixwend. Di jêlû de dibêje min xwend. Ana baran ez te bipirsim. Bi kurmancî ferqa min dixwend û min xwend çi ye? Tu ji min re bêje. Ez farqana tam jev de naxim. Yani her ji demê borî ne mesela Fransî passé composé dêjin ya je lu, j'ai lu. Tam dema borî min xwend. Ew din ez ew çi dem ez wê fehm nakim. Ha, navê wî pir rehet e. Navê wî rehet e. Navê wî imparfait ye bi Fransî. Imparfait. Imparfait. Imparfait erê. Cimat je lisais yani min dixwend em bijîn avant je lisais. Avant je lisais berê min dixwend berê min dixwend navê wî vî wextê ha imparfait cimat. Ha, yani eva navekî gramerê ha eva tiştekî ne mühim e. Ya mühim maneye ka tê çi maneyê divê hûn wî bizanibin. Baş e. Yani ne mühim e ku hûn navê wî bizanibin. Ya mühim ew e ku hûn maneyê wî bizanibin. Ama gava ku yekî bi kurmancî got min dixwend hûn çi fehm dikin û gava ku yekî got min xwend hûn çi fehm dikin. Erê rast e her du jî derbas bûne lê niyasekê her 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 ne eynî tişt in. Mamoste eva tu Ez dibêjî bêjim. Ez bêjim. Bêje Kemal. Mesela yek te la berê xwendiye, yek jî te xwendiye lê mesela wext gelek derbaz nebûye. Mesela me me du roja berê vî kitabek xwend, me du saet berê vî kitabek xwend. Ya firq ya ser bêjim kurmancî. Na, Kemal, ez dikarim wiha bêjim. Ez dikarim na na wext ez dikarim behsa saetek berê jî bikim. Ez dikarim wiha bêjim. Ya hema saetek berê min min romanek dixwend, min dî hevalê min ket hundir. Min romanek dixwend, diya min gazî min kir. Berê xwe bidinê. Min romanek dixwend, dixwend çi ye zanî? Di dem der geçmiş zamana dema boriye lê dewam dike. Min dixwend. Dema çûye. Min nîvçe hişt. Ya 10 deqe berê min kitêbek dixwend hema aynî deqe de diya min telefonê min kir. Min kitêbek dixwend diya min telefonê min kir. Ez dikarim wiha bêjim min kitêbek xwend diya min telefonê min kir. Ku ez wiha bêjim ez bêjim qey min kitêb xwendiye kitêb qediye Qedandiye, erê. paşê diya min telefonê min kiriye. Ne wisa? Ay wisa. Lê gava ku ez bêjim ga mesela dikarim wiha jî bêjim gava ku min kitêb dixwend diya min telefonê min kir. Eşta ez ê bêjim quand birê quand em viya hîn bûn gava ku wexta ku quand quand je lisais un roman gava ku min romanek dixwend 10 deqe berê diya min telefonê min kir. Ez dikarim wiha jî bêjim. Mamoste telaffuza wê da jî hinekî ferq heye yani tu qasî ku ez dibêjim tu dibêjî je lisais j'ai lu. Telaffuz ji xwe tu eleqa telaffuza bi hev re tune. Telaffuz sedî sed ne yek ji xwe. İşte meriv telaffuza da jî fehm dike kişan kişan wexte yani. Tabii canım mesela tu bêjî tu bêjî je cherche un travail. Je cherche un travail min li îşek digeriya. Geriya. Tabii min li îşek digeriya. Je cherchais un travail à Paris. Je cherchais un travail à Paris et j'avais pas d'amis. El Parisê min îşek digeriya û hevalê min jî tune bû. Okay? Ez behsa çîrokekî ji te re dikim bilê. Îşekî digeriyam û perê min tune bû û min aha dikir, min aha dikir. J'étais à Paris, je lisais des romans, j'apprenais le français. Ez te re behsa çîrokekî dikim. Ez Fransî hîn dibûm, min roman dixwendin, ez diçûm filan derê. Baş e. Mamoste tişkî ku bibe û qediya be dewam nake ew dibe je ya dibe je. Car dibêje tişkî ku bûbe û dewam û qediya ya. Û qediya Dewam nake. Ha dewam neke jê ye. Jê jê mesela dibêjî j'ai vu min dît. Îdî dewam nake. Min dît. Xilas bû çû. Baran nizanim ana zelal bû yan na ferqa wana. Zelal bû mamoste teze zelal bû. Me piştî xwe hene tişt ev kirin zelal bû. Okey. Okey. Baş e. Çend deqê me em binivîsin me yê nenivîsî ev tenê te ev kirin. Erê binivîsînin, binivîsînin. Ev ya jî binivîsînin ji xwe em ê navberê bidin 15 deqe. Kerem kin binivîsînin û qapat kin cemaet. Tamam em ê 15 deqe şunda dîsa werin ser. Evet. Tamam işte. Ev, ev jî lazım. Yapar. Mamosta çîroka vê neviyê dîro heye? Mamosta çûye. Cemaet teneffüs e teneffüs. Binivîsînin paşê qapat kin derkevin her ji xwe re derve.